لجیر سلوگانا جعفرینê tadêrîkê belê ji bo derbasbûna hêzên pêşmergeyên roj ji bo herêmên Kurdistana Sûriyê bi dehan ji revenda Kurdî li Almanya piştgiriya xwe ji derbasbûna hêzên pêşmerge ji bo xaka Kurdistana Sûriyê nîşan dan. Duh li bajarê Boneyê Almanya li pêş bargeha netewên yekgirtî tevî rewşa bayê ya xerab bi dehan ji welatiyên Kurd beşdarî dimangirtina li pêş bargeha netewên yekgirtî kirin û banga xwe gihandin netewên yekgirtî. Her divê derbarê de Serokê Encûmena Efrînê ya Sivîl li derve İbrahîm Kurê ji Arkêra ragihand. Ku divê çalakiyê de namaya nivîskî ku ji 4 zemanan pêk dihat radestê berpirsê netewên yekgirtî kirin û ji aliyê xwe ve wî berpirsî soza radestkirina wê namayê ji bo navenda netewên yekgirtî li New Yorkê kir. Kurê ji serbar kir ku tevî rewşa bayê ya xerab lê çalakî bi serkeftî binav kir ji ber ku yekemîn çalakî ji bo derbasbûna hêzên pêşmergeyên roj ji bo Kurdistana Sûriyê tê hildarxistin û tekez kir ku ew dê bi çalakiyên din rabin. Da ku banga derbasbûna hêzên pêşmerge ji bo Rojavayê Kurdistanê bikin. Encûmena Efrînê ya Sivîl li derve di daxuyîniyeke fermî de bang li revenda Kurdî û partiyên siyasî kiribû da ku beşdarî di mangirtinekê de li pêş navenda netewên yekgirtî bikin ku ew çalakî ji destpêka damezrandina hêzên pêşmergeyên roj yekemîn çalakî banga derbasbûna hêzên pêşmerge ji bo Kurdistana Sûriyê dikin.